كتم شدش كيفان بزنا دلو آخ دلو دلو دازه شما حجیلر خانه بینگولو ارزل ما شوتی جم ترزی منه گو ترزی رو اونه کرون جو چوا اونه کرد که گشت تلی سرا مماد آقا را چکن برا چاک تلی که بگره سرزنده Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendanu çana radyo denge gelden başkodarın hecayru çarde hesabate 2025 inili Brüksel saat 8 lamedede. Eminu çen serisi ve peşkeş bikendem de mazadi arebe rapoya. Hevseruki konsere ve berakeceke Cemil Bayık got rebe rapodu xwaze perskreka koj ser zemina şer bikşine ser zemina demokratik bunede. Cemil Bayık di bernameke teybet Aztek TV'de tekilleri pevajuya axvi. Bayık komploger şermezarker şehiden hünnikarın rojametari biken u hemu şehiden azadi bir ani gut van lehengan metirsiya komployu be her kesidan femkirin. Jibu veji tekoşina van di diroke tevger azadiya Kurdistan de ceke teybet u ruhmet digere. Komplo mezin bu u di diroke muruvaniye de dibek u komployen usanebin. Xeta ku reber apo peş kıstiye bi temamili ser esase berterefkirina ve komploya mezine. Reber apoji berjevendiyen gelan u azadiya gelan u demokrasiye esas girt. Jibu veji xeta reber apo tekoşina tevger azadiya kur jibu van metirsiyek mezin bu. Xwestim bi komploye peşiya ve bigirin u armancavan jî ji holê rakirina rêber apo bû. Bayık dest şankir ku devleta tir xwest ku PKK tasfiye bike û qirkirina Kurdan temam bike û ha devam kir. Lê wek min gotî nêzîkî heştî mirovan canê xwe dan. Li ser vê esasî têkoşîna dî jî komplo li dî jî tasfiye li dî jî qirkirinê pêşket. Davî jî tê zanîn hemleyeke azadiyê nav neteweyî me pêşxist. Bi vê hemleyê diqada nav neteweyî de jî tevgerek cidî ya li dî jî komployê derket holê. Îro ji bo rêberapo fîzîkî azad bibe li hemû cîhanê pêngava komploya û hewldan hene. Heta bi xelatkirinên Nobelê siyasetmedar hukuknaz Rewşenbîr demokrat û sendikayên hemû welatan di vê hemleyê de cî xwe girtin. Gelê Kurd û gerlayên azadiyê li Kurdistanê û derveyî welat berxwedan pêşxistin li dijî qirkirin û komployê sekinin. Vê têkoşînê jî siyaseta înkar û tunekirinê wela derxist. Êdî dewleta Tirkiye nikaribû vê siyasetê berdewam bike. Vê têkçûnê encam derxist. Dewleta Tirk mecbûr bû çû ber lingên rêberapo. Hevseruka konsere ve berakeceke Cemil Bayık di berdewama nirxandina xwe de got me nameyek ji rêber apo girtiye. Cemil Bayık wiha dewam dike. Rêber apo dixwaze pirsgirêka Kurd ji zemîna şer bixe taxê zemîna demokratîk bûnê li ser vî esasî kareke dimeşîne di nava gelê Kurd û hemû gelên li Tirkiyeyê hêviyek mezin derxistiye holê. Rêberapo însiyatîfek girtiye û dixwaze ji bo gelan vê însiyatîfê bikar bîne divê herkes destê rêberabû xurt bike. Rêberapo ji bo herkesî pêngavan pêş dixe û pirsgirêkên heyî yên li Tirkiye û rûşreta navîn li qadê nav netewî çareser bike. Ev armanca herkesî ye, herkes dixwaze şer xilas bibe û demokratîk bûn çê bibe. Divê vê têkoşînê tenê ji bo rêber apo re nehêlin. Herkesî barê xwe avêtiye ser rêberapo. Rêberapo di nava şertên îmralê de dixwaze bibe bersiv, dixwaze hêvî û daxwaziyan pêk bîne. Rêberapo berpirsyariyeke mezin daniye ser milên xwe. Wexta ku herkes xwedî lê derbikeve wê rêberapo bikaribe bi rehetî kar bike û serkeftinê bi dest bixe. Rêberapo di tiştan de gavan davêje. Yek di pirsgirêka jinê û xeta azadiya jinê de gavên ku beriya niha avêtîne kurtur dike. Ya duyemî jî armanc dike ku demokratîk bûnê bi pêş bixe. Rêberapo dixwaze ji bo gelê Kurd çar parçeyên Kurdistanê rûşreta navîn û mirovaniyê gaveke dîrokî bavêje. Tişta ku jî herkesî tê xwestin lazim e xwedî li vê were derxistin.
Polisên Alman êrişîmeşa azadiyê kir li gelek navên Avrupayê ciwanên internasyonalîst û Kurd di dihê Sibatê de dest bi meşa azadiyê kirin. Polisên Alman êrişî baskê meşa azadiyê ya Offenburg Lahrê kir. Li ser binçavkirina girseya ku di saetên sibehê de kom bûn, girseyê dest bi çalakiya bi îtatiya sivîl kirin. Piştî ku parêzer ketin devrê û kesên hatin binçavkirin serbest hatin berdan. Lê ciwanan dev ji berxwedanê bernedan û timî duruşmeyên bijî serokapû bers kirin. Girseyê li gel provokasyona êrişên polîsên Alman heta nîvro meşa xwe berdewam kirin. Li girse carekê din li navenda bajêrê Lahrê hatin rawastandin. Hinceta rawastandinê jî duruşum û stranên şoreşgerî yê nivî dewleta Tirk tên bers kirin. Li gel dorpêça 2 saetan a polîsan jî girse heta navenda civaka Kurda Demokratîk meşiya. Girseya ku xwest bikeve hundirê navenda civaka Kurda Demokratîk rastî astengiya polîsan hatin. Gelek ciwan bi lêdanê hatin binçavkirin û 4 ciwan jî di êrişa polîsan de birîndar bûn. Li dijî êrişa polîsan berxwedana ciwanan didome. Çetên paramilîter nema duêrin xwe nêzî şervanên Qesedê û Yepêjî bikin. Rojnavan Serdar Semsûr yek ji rojnamevanên ku berxwedana li Rojava dişopîne. Semsûr têkildarî şerê li bendava tişrê nivîsek nivîsiye û di nivîsa xwe de wiha dibêje. Çeteyên artêşa Tirka dagirkeriyên ji welatên cuda bi piştgiriya hêzên hawayî yên dewleta Tirk êrişî êniyên şervanan kirin. Her jara ku êriş kirin derbeyên giran ji meclisa leşkeriya min biçe xwarin û paş dereviyan. Rojnavan Serdar Semsûr wiha dewam dike. Bi taybetî di rojên dawî de çeteyên dijmin biriya wesayîtên zirxî hewdan rê bigirin û bi pêş ve biçin. Lê di encama berxwedana Qesedê û Yepêjê de neçarman paş de birevin. Li her eniyeke li tişrînê wesayît û baregehên çeteyên dijmin hene ku hatine imha kirin. Şervanên li berxwedana tişrînê li gundan bajarokan an jî li ser rê tedbîr girtine. Dema ku çete hewl didin êrişê xetên parastinê bikin, neçar dimînin xwe vekişînin û li her kolanan cenazeyên çeteyan li gel çekên wan hene. Şervanên Qesedê û Yepêjê û hêzên leşkeriyên min biçe bi taktikê nû û taybet dike ku dijmin di her pengavê de têk biçe. Şervanan ne tenê parastinê li hemberî her êrişeke pengavên stratejîk jî dikine pratikê de û derbeyên giran dijmin dixin. Ev serkeftin bi rengekî kolektif bi dest dikeve û çete newêrin êrişan bikin û nêzîkî çeperên lehengên bendava tişrînê bibin. Baroya Wanê û ÖHD em bi gelê xwe re ne. Endamên Baroya Wanê û ÖHD ya Şaxa Wanê serdana gelê ku li pêşiya şaredariya bajarê mezin a Wanê li ber xwe didin kirin. Di serdanê de Neslihan Şedal axivî û got ji me re dibêjin ziman, nasname û xaka ve tuneye hûn nikarin li van bajaran bijîn. Lê em her car bersiva pêwîst didin kesên ku vîna me desteser dikin. Me di berxwedana Sûyekê Adarê de yek 2 Nîsanê de bersiva pêwîsta. Em niha divê qadê de jî bersiva pêwîst didin. Em ê teqes bi ser bikevin ji ber ku hîna hin kes hene ku ji bo vekevî azadî û adaletê li ber xwe didin. Em divê pêvajiyê de ku em herî zêde nêzî mîsogerkirina aştiya li welatin ji vir bank li hikûmetê dikin. Destê xwe li ser vîna jin û ciwanan bikişîne aştiya civakî tenê bi vî rengî dikare were mîsogerkirin. Parêzerê ÖHD Ebru Demirtepe jî axaftinek kir û got em weke ÖHD berxwedana gelê Wanê silav dikin, em her tim bi gel û hevşaredarên xwe re ne. Serokê Baroya Wanê Sinan Özarslan jî got ku tu derbastariya vê biryarê di wijdana civakî de û raya giştî de tune ye. Serokê Fransayê Emmanuel Macron di Kongreya Navnetewê ya Têkildarê Sûriyeyê axaftinê kir. Macron wiha dibêje em qedir û qîmeteke didin hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku li dijî terorê roleke girîng lîstiye. Em ji bo hevalbendên xwe minnetdarin û gelekî deyindarê wanin. Macron di berdewama axaftina xwe de balkişan ser vê xalê. Qesedê li keleka koalîsyona Navnetewî bi lehengî şer kir. Îro jî erkameya em parastina berjewendiyên wan bikin mîna me di 2018 de kiriye. Macron anî ziman ku beşdariya Qesedê di pêvajoya veguhestinê ya Sûriyeyê de wê di pêkanina armancên ewlehiyê de bibe alîkar ji ber ku şervanên xwe xurtin û hejmara wan gelekî mezin e.
ارتشا اسرائیل ایریشی باشور لبنان کر مدیای لبنان را گانو که ارتشا اسرائیل درنگی شوه لچمه لیتانی باجاروکن سپکین او یاتر ام باشور ولایت ایریش بیگانیه. دادخویان ارتشا اسرائیل ده هات گوتن و بارگهن لشکریین حزبالله کو چکو روکتاویژن تیده هنه کرنه هدف ارتشا اسرائیل دسپیکا جوتمها 2024 ده ایریشه که بجاهی لدیجی لبنان دا بو دسپیکرن. دمجدار 2024 ده جی بناو بینکاریا واشنگتون پیمانه که آگربست هاتی امضا کرن. لگوری پیمانه مهلتا 6 روزاندان هزین اسرائیل کو جباشور لبنان وکشن. بلگودان جمعو چین سرس و پیشکش کرن آنا خاطره ودن باش. افسروک کنسای ریوبرا کجکی جمیل بایک بو میوانی برنامه تایبت آستر تیوی. ایک او کمپلویا به حرکتی ما گلی کردستان به انسانیت دای جان کرن از شرمزار دکن. هر کسی که دخوازه که işte شر خلاص بده. دموکراتیک بین چه بده. مادام که هر کسی که دخوازه وقت لازمه و خواهد درکوه و تکوشینا تک به ربر اپو نیله. ربر اپو تکوشینی که دمشینی او تکوشینه هر کده چه تاثیر چه دکه سالوگره 26 مینا کمپلوی نونتوایی و تکوشینه لدیجی کمپلوی هولدان و خبات ریبراپ و این جبو چرسری دموکراتیک جبو پرسکریکا کرد بکه زمین حقوقی و سیاسی دوی چی گاف بیناویتن ایریشن قرکرینه یین لسر سیاست دموکراتیک ایریشن دولتا ترک لسر چاپمنی آزاد سردانا هیئتا امرالیا باشور کردستانی گرینگیا یکیتیا نتوایی روشانویا سوریا برخودان گل لبنداوا تشتینه سیستم کاپیتالیسم مدرنته دخوازه گور برجوندی خواه آوا بکه ربر آپوش دخوازه گور گلا آوا بکه روژاتی ناوینده دموکراتیک بین پیش کرد آزادی پیش کرد دخوازن کرد امها بکن دایم لسر کرد شدت ترور شرد مشینن لبی درجی گلک راند به دست خود نخوازن ویجی هفسروکی کنسای ریوبرا کجکی جمیل بایک وان مجاران ده برنامه تایبت ده دنرخین و برسوا پرسین روزنامه‌وان ارسین چاکسو ده به ربر آپو کم ببن بجون لی خاطی که دخوازه پیش بخوام خواهد در کون برنامه تایبت ایرو لگور دما آمده ساعت 16 و 15 لگور دما بروکسل ساعت 14 و 15 هند رادیوی دنگی گلده دکارین گهداری بکن
يا مرد خالي كلهم جوهم شبان لا توزن عرمه گواشت جوان مرد